Wekî gêrana komeke cejn û hilkeftên êzidiyan ku li destpêka werzê biharê dest pê dikin, êzidî salane rêûrismên cejna Newrozê jî wek cejneke netewî û giring li nav xwe de digêrin. Ku ew dibêjin agir yek ji simbilên herên giring e di nav vê cejnê de ku li hemû cejnên diyên êzidiyan yên ayînî jî de heye. Di Êzîdxanê de vê carê em ê bal bikêşine ser cejna Newrozê li nav Êzidiyan de. Belê Newroz wekû li navê wê diyar rojek nû ji bo gelê Kurd. Bêguman dirêjiya dîrokê gelê Kurd di gelek qonaxên sext û dijwar re derbas bûye. Gelek serkeftin jî bi dest xwe ve înayne. Mêjoya Kurdan ye pir e ji dagîrkirinê û cînosayîdkirinê û enfalên reş. Lê her ça bitin gelek cara jî nû rojên nû jî bi ser vî miletî de hatîne. Wekû Newroz li pêş 700 sala pêş zayînî de ev roje bi ser gelê Kurd de hatiye û rojeke nû bûye bo gelê Kurd. Serdemê mezintirîn ejdeha ku zilm û zordariyeke geleke mezin li gelê Kurd kiriye û xortên wî wextî yê li ser wî zemanî rabûyne ser xwe û ew zilm û zordarî ser xwe qebûl nekiriye û ew ejdehakê wî serdemî îşna biriye û agir li serên çiya û serbana û serê malan berz kiriye û agir bûye hêmayê serkeftinê. Cejna Newrozê cejneke û helkeft û bîreweriyeke neteweyî ya miletê Kurd e bi giştî. Ka çawa me helkeft û bîrewerî û cejnên ayînî heyne, wesa me bîr û bîrewerî û helkeft û cejnên neteweyî jî heyne. Newroz sersala Kurdî ye, destpêka werzekî nû ye, werzê biharê ye, şînbûna sirûştî ye. Dîsan hêmayê şoreşgêrî û raperîn û rizgarbûna miletê Kurd ji zilm û zordariyê ye. Agir li nik êzdiyetê gelekî pîroz e. Çunku wextê erd hatiye cebirandin hêvênê erdî em dibêjin laliş e. Wextê laliş hate xwarê li erdê erd nerm bû yê sûkî bijin av bû ney cebirî bû laliş hate xwarê hingî erd cebirî li wî erdî Ev roja Newrozê gelek nav bûne têne gotin. Hindek dibêjin Newroz, em hindek dibêjinê Zakmok, hindek dibêjinê Ekîto, hindek yanî her çend navê te ratîn mirûr wekî gotî dem borîna demî de yanî tişt bûre te gotin. Veca em bêjîn wekû Êzidî em ev roja Newrozî wekû sersal roja bûna mirovî û erdê ye. Û ew bi xwe jî her wek hizir ne agir bi xwe pîroz e. Ew ronahiya ji agirî çit ew e pîroz e. Di ola êzdiya da bit an di hemû olê dî ji da bit li dinyayê wextê berê xwe didene agirî ne agir bo agirî pîroz e. Ne roj wek kewkebek ye pîroz e. Bes ew nûre ew nûra jê çitin. Tu no berê xwe bidê Wextê meselen gelek cara em dibêjîn lalişa nûranî, nûr jê diçitin. Wextê gelek cara inik evan kesêt mutesewif. Wextê behsê nûrê tête kirin, pîroziyeke hey. Dê mînet hilkirina agirî, çirayêt me, qindîlêt me, her rohê vara lalişa me û li ber mezargehêt êzdiya agir tête hilkirin, çira têne hilkirin. Li lalişê 360 çira tête hilkirin, ser jimara rojêt salê. Il wextê miletê Kurd bi giştî jî kevnariya miletê Kurd berî ku miletê Kurd bila bêjîn ev ayînêt niho peyda bûyîn ber belav bûyîn di nav de, berî hingî nik miletê Kurd dîsa ewî agirî û ewê ronahiyê pîroziya xwe hebû. Ma gelek cejnê kevnê teyne miletê arî. Yek jê Newroza ya dî Gurka Gay e. Gurka Gay şinoş nav miletê me yê Êzidî wextê cotyar cotê xwe xilas diket û çandinî xilas dibit di êta mal em reşka hey em bêjinê reşik giyayekî hişk e tîne ber derê malê di agirî berdenê û di cotyar û bi gayê xwe ve di ser re godî be. Heta noş ew ew cejnê şina me miletê me yê Êzidî miletê Arî wê me. Me Newroz hemû sala me Newroza xwe kir. Em di êne sala 1970 Adarê. 21 Adarê hat me Newroza xwe serê girê Şixalê Şemsa me çêkir. Li muqabilî Rojava girî me nivîsî Kurdistan Newroz me erd kola û me nivîsî û me xolî tê kirê û me gaz pêda kir û me agir berdayê li şari'ê eçî lê rênîba dê zanîba nivîsiye Kurdistan Newroz. Serê min la kira xelat Şerfedî rabiş rojhelat Serê min la kira xelat Şerfedîna dînê me ye û dînê behbê me ye Şerfedîna Şerfedîna Hile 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 quma zêrîna Elem diyara deçine Bebê melik Şerfedîna Elem diyara deçine Bebê melik Roja nû, nû roj. Eva di hindek jêdera de nêzîkî Nîsanê jî dibit nûroj û cejna serê sala Nîsanê digehte yek û du. Ji ber hindek guherînê di navbera hesabkirina rojê di salê û heyvê de wisa jêk dûr keftîne. Nêzîkî 20 roja di navbera wan de ferqe teqrîben. Newroz ew roje ye roja miletê Kurd azad bûyî ji sitem û zordariyê û zilmê. Ew bû Êzidî jî wekû her miletekî resenî Kurdê kevin şanaziyê û pîroz dibînin ku Newroz cejna Êzidiya ye û Êzidî jî her bapîrê di Kurdan e ji kevin de berî hatina pertûka û pêxemberê dihatîn van ayînê di xudan pertûk. Sincaqa sor û zere lelişi bîne dere Sincaqa sor û zere lelişi bîne dere Sincaqa şêxî ekbara ez neşê şemsê te tere şerfedîne dînê me Lê wekû mêjûa agirî di nava gelek miletan de, gelek welatên mezin ên dagîrger de belkû bûye hêmayê cînosaydkirinê û înfalan. Lê di nava Kurdan de agir bûye hêmayê serkeftinê. Em wekû Êzidî xwe danîn Kurdên resen, bêguman ev ev Newroz pitir girêdayî me ye, pitir em rêzê li vê cejnê digirîn. Ji ber ku hêmayê wê agir e. Me Êzidiya dirêjiya dîrokê de agir peristiye, heta noke jî li rojên sibeyka dema roj dihelêtin em perwesteyî rojê dibîn û û duaya sibê dikeyn û her wesa hêvara jî wextê roj berib ava çitin dîsan em berê xwe deyne rojê û duayê bo rojê dikeyn. Roj yan ronahî hêmayê jiyanê ye, me Êzidiya ji berê roj peristiya û heta niho jî wek pîroziyeke mezin nava Êzidiya de maye, agir jî hêmaye ji bo yê rojê. Senderaniye Sincaqa Şêxî Adiye Hateş erşêt êl hol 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 la sultanê diye Ey melemê Ema girêdana Newrozê Êzidiyan ve eger em ji du aliya ve berê xwe bidenê aliyê layenê ê neteweyî wekû netewe Kurd û wekû û layenê dînî. Eger em bên wekû Kurd bi giştî û miletê arî jî hemû îhtîfalê bi cejna Newrozê dikin. Ev vê bîreweriyê helkefteke giring dinirxînin. Kewata miletê êzdî jî Kurd e. Wekû milet arî ne. Bêguman ev vê helkeftê bîreweriyeke neteweyî ya mezin dinirxînin û pişikdariyê di îhtîfalê di vê bîreweriyê de dikin. Ema ji rûyê ayînî ve eger em bên Êzidiya pîrozeke taybet bo agirî heye û agir jî hêmayê Newrozê ye. Agir pîroziya xwe li cem Êzidiya heye wekû êkiş jêderên peydabûna jiyanê, ax û av û bay û agir e. Xefit mirê nişker bê ya hol hola sultanê ziya. Radi te tişwer bê ya Xefit çengev ti der bê ya Xefit mirê nişker bê ya Şerfe dîna dînê me ya. Li Lalişa Nûranî li vê rojê de 366 şemalkêt Momka em hildikeyn yanî laliş hemû bita bita çirayek. Çirayek ev ramana hendê det ku ev milete wextê ev erde çêbû ev gul û giya çêbûn taban hemû ji bi rêya rojê çêbûn bi rêya agiriyê çêbûn. Ev milete wextê dewleta ya heyt wextê dewleta ya ya mîdya de yanî ew miletê bin destê dewleta mîdya de hemû ev newroze dikir. Piştî dewleta Mîdya nemayê taban agir jî rojperêz bûn, agir nehêla bête kirin û agir hate vemirandin li wan. Tenê Êzidiyatê ev agira parast. Girîngiya wê heqa ayînê arî û ayînê li Kurdistanê peyda bûn, dirêjahiya mêjûyê, tu bigire Şimîtrayiya bigire, Zerdeştiya bigire û heta vê gavê serdemê Êzidiya û rê û resm û tiqosê wan a yê di ayînî de tu dibînî girîngiyeke xas dene agirî, dene rojê, dene ronahiyê bi şêwekê giştî. Ev çende zivrî te ve bû destpêka peydakirin û dohênana agirî ji layê mirovî ve ku berî hemala dehan hezar sala agir hatiye peydakirin û karînan bû mifawergirtinê û jiyana mirovî. Nefsa wan tiqosa û gel guhorînê diketîne tê de Em bînin îro ziyotiyê ji do ber belav in. Pîroziya rojê, pîroziya ronahiyê, hilkirina çiraya û girêdayîna ku ev hemî siruştê Kurdistanê ve bi jiyana cûtiyariyê û çandinê ve ku rojê giringiyeke giring heye bo Karînan û berhemînanan. ئەم ئەم احترامی بۆ ئاگری بکەین ئەم احترامی بۆ بای بکەین ئەم احترامی بۆ ئاگر بکەین. Ev tiştine nav me de mewcûd in û me hinde me xasiyet heyîn her êkîşek wek wezîfa wî em teşbîh dikin wî van rûmûzên me tên. Noşik heke tu biçiye nav miletê me yê yê Berwarî, yê Mizûrî, yê Doskî dê tu bînî pîremêr pîrejin dê bêjin ez vî agirî kem. Yani em zane ku agir çendî muqeddes e. Navê pêxembera nabêjin. Navê kesî nabêjin dibêjin ez vî agirî kem. Ama got ez vî agirî kem yani xilas. Ne hewce çû sûn bidiyê got. Lêlê qubaha zêrîna alem ziyare çina bebê melik şerfedîna kirfedîna kirfedîna dînê me ya. Ilnik Êzdiya serê sal heyva Nîsanê ye. Ilnik Êzdiya meselen dê tu bînî her sal em Heyva Nîsanê bi teqwîma şerqî roja çarşembuwa êkêş heyva Nîsanê ew serê sala me ye. Bes mêjû ne êk qonax a. Mêjû di gelek qonaxan ra diboritin. Wextê di qonaxan ra diboritin belkî guhorîn peyda dibin. Niho meselen ser hisabdariyê wextê behsê hisabdariyê dikin ya şerqî bi xwe ya rojhelat li nîveka welatî û şingarê dê tu bînî çend rojek ferq in. Ji van qonaxa tesîra xwe ya kirî heta hêlay hindek bawerî bêne guhorîn demêt wan û wextê bi kar înana wan jî. Hol badîna hol badîna vê dînê min şerfe dîna Hol badîna hol badîna vê dînê min şerfe dîna. Pitiriya malen ji çîna şêx û pîran agirî hilken di malê xwe de em dijnê çira. We dîsan heftiyê du roja el hemû piristgeha laliş li ber hemû nîşan û aqidên êzdiya çira tête hilkirin. Heftiyê du roja de. Her dîsa gelek malê dî jî heyne ji bilî şêx û pîran gelek malê dî heyne em bijnê micêwir çirayî hilkend malê xwe de li ber wê nîşanê û û li perwesteyî wê agirî dibin û û duayê bo dikin û xêrê dixwazin ji bo 72 miletan û paşî bi xwe jî dixwazin. Em êzî hosa agirî diperêsîn, em hosa pîrozî vî agirî didanê. Lewma Newroz ne tiştekî gelekî dûr e ji bo êziyan çimku heger em berperên dîrokê vekolîn, Êzdiyan ji belkî berî Newrozê jî ev agir hilkiriye lê bi şêweyekî nihênî belkî hat bite hilkirin. Wekî em bêjin cihên tarî de wek çira hate hilkirin, çira jî fitîle û zeyta ew agire et hate hilkirin. Serê min le kire xelet, Fedî rabiş rojhelat, Serê min le kire xele şerfe dîne dînê me ye û dînê behbê me ye şerfe dîne şerfe dîne Hile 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 quma zêrîne Elem diyare dêçine bebê melik şerfe dîne Elem diyare Wekû ayîn pitiriya qewl û beytên me yên Êzîdiya jî îşaretê cejna Newrozê dikin. Ma ku ku ew Kurd resentirîn yanî bijin Êzidî resentirîn binyatê Kurd e yan bijin esasê Kurd e ku ku em mêjoyê de berê xwe bideynî ku Êzidî bûyne. Kewate Newroz renge ji Êzidiya dest pê kiribit. Berî hebûna Newrozê Êzidiya pîrozî de agirî. Bi vî rengî û ku bêjin bomana Newrozê û hebûna rê û resmên Newrozê ku parastina agirî bû li cem Êzidiyan ku ta îro jî em wekî min gotî ji bilî hilkirina vî agirî di cejna Newrozê de ji layê Êzidiya ve cihên xwe yên pîroz de agirî hildikirin. Eger em bên û Êzidiyan de di bîr û barên de Êzidiyan de berabtir rojên çarşemb û eyniya li ber mezargehên xwe û xasê babçakên xwe remzê agirî vê dixînin. Ku ev jî ku pîroziyeke mezin e li cem Êzidiyan. Kewata parastineke ji êk ji hêmayên Newrozê li cem Êzidiyan. Sincaqa sor û zera lalişi bîna dera Sincaqa sor û zera lalişi bîna dera Sincaqa şêxî ekbara Di vê dirkê de ola êzdiya de em takîdê em dakokê li ser hindê dikin ku adarê de beyta beharê we hey. Beyta beharê ez qarim bêjme te ilmê zêdiya ege berê ser kitaba deftera bû dixwend wext piştî îstihad û zulma de ser nemaye ser dilê xelkê de ceve jî beyta beharê dibêjtê banê banê heyranê subhanê xudanê sir û celalê Li min bûn û sal. Qudreta te Rehmanî kewgîr halê pêxweş bû li agirê te nû salê. Heta vê dirê ez dikarim bêjim ku di êzdiyatiyê de Newroz rojeke geş e û em gelek pîrozê deyne agirî. Her dîsa ji ber girîngiya rojê. Çunku miletekê em toxtekî miletê rojperest bûyne bi rastî yanî mîtrayî bûyne. Sinceqa şêxî adî ye. Hateş erşêt êl hol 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 la sultanê diye. Çu jê derê nivîsîn me nînin. Ew bi xwe em wekî her kes dizanit êzidiyatî nehatiye nivîsîn cihê daxê ye. Helkeftê wan û cejn û pîroziyê wan bi nivîsîn piştî serhildanê wê hatine nivîsîn berî hingî her êkî bo êkî digot. Bes wekû deq nivîsî Newroz nehatiye nivîsîn ku ya pîroz e li nik Êzidî ye. Belê ji ber ku Êzidî jî parçekî resenê kurdewariyê ne û Newroz cejna miletê Kurd e û belkî cejna miletê Arî hemiya ye. Li Îranê û li Hindê û Pakistanê û van miletê Arî bera bitir ji hemiya vê cejnê dikin wekî roja nû, sala nû ku berî 700 salî berî zayînî wextê Kaweyê Asinger bi ser keftî ser ejdehakî de û miletê Kurd jê rizgar kir ewê jî çîroka xwe taybet a heye. Wekî me gotî Newroz cejnek e belkî bi tiriyan cara Kurdan rojê nû bi dest xwe ve înayne. Serhildana not û êkê jî dibite rojeke nû bo gelê Kurd. Bes we diyar e ku Newroz ewa berî 700 sala rojeke geleke giring bûye, zulmeke geleke mezin ser vî miletî bûye. Lewra heta nuho ev roj maye di nava gelê Kurd de û pîrozî zanin. Û her dîsa wekû seqa seqayê dinyayê jî gelek ciwan e, xelkek di vê rojê de bere seyrana çetin û pîrozî vê rojê danê. Ogir bi xwe me got ogir û ronahî û roj ji kinohên cêwaz kirin. Felsefe û mîtolojiya oyînê oriyê dikevin de herdem sîroek hevrikiyek ku ezelî hebûye nobeyna toriyê û toristanê, mirinê û nexweşiyê û êşê û azarê û nobeyna ronahiyê, rojê, jiyanê, keskotiyê, biharê, cotiyariyê, xêr û bêr û bereketê. Û miqabilî wê xêr û xweşî û jiyanî hatî wesifkirinê bi ronahiyê, bi rojê û cejnê dixwe jî yê rojê yê çi Newroz bîtin, çi sersaladî bîtin, cejnê orî em bêjîn sersal sê çar tewqîdo têt hemî biharê ne. Destpêka jiyaneka niye.